Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xoşku birayên bi rûmet, silav û rahmet û bereketa Xwedê li ser we be. Ez îro ji we re behsa exlaqekî İslamê bikim. Divê Müslüman Xwedî vî exlaqê hanê be. Her kesekî ku divê ez Müslümanım, divê vê exlaqê hanêna baş gudarî bike û vî exlaqê ku îro em baz dike divê li nefsa xwe tetbîq bike, muhaseba nefsa xwe bike, hesab bi nefsa xwe re bibîne ku ev tiştê ku ev camêra divê di jiyana me da, di heyata me da li kûyî û elkê de re vî exlaqê hanêna me. Exlaqê yek ji exlaqê qenc û baş ê dînê İslamê ew e ku divê meriv xeybetê neke. Xeybet مرو خیبتا جیران خواه، دوست خواه، برای خواه، خشک خواه، انسان ام ببین دور و در و دور خواه، هر کسی که جیران مرای که تکلیای مرا راه انسانا مرو خیبت نکم. غیبت او که مرو پاشگوتنیا خلقیت که ترکیت وی دیدی قودیات کم. یعنی او تشتا که لخواش جیران تنچه، او تشتی که لخواش حواله تنچه، او خواشی که تشتی که لخواش حواله تنچه. قوات تو نوا جماعت و جواد که ده باسا کاری وی بک او خیبته. دگل کو وی کاری وی، دگل کو گوتنی وی به، دگل کو فعل و عملی وی به. قوات تا بحثا وی کاری وی که لخواشی وی نچو او لور به، لخواشی وی نچو وی برسیوات تا باوی که ام بی tepki nişan bede, em vê pertekê nişan bede tê mane te xeybeta wî kirî. Xeybet yek ew ku însan hene sibê heta nêvarê hema devê mina devê leylekê li hev dikeve, devê wan vala nasekine, besa xelkê dike, besa cîrana dike, besa jina falan kesê dike, qîza falan kesê, mêrê falan kesê, falan kesê wa got em bê yani xeybet, xeybetkirin biyê sohbeteka em bivê civakî her du hevjin tê bahevdû, du hevmêr tê bahevdû, çar hevjin, çar hevmêr, illa xeybeta hevdû dikin, xeybeta cîranê xwe, hevalê xwe bi hev da dikin. Eva Xwedê Teala eva yasak kirî, heram kirî, Pêxember aleyhissalatu vesselam eva heram kirî li ser gotina Xwedê Teala, nave Müslümanekî xeybetê bike. Tu ê bibêjî heyra tiştê ku wî gotiye wî dibêjim. Pêxember aleyhissalatu vesselam rojekê ji eshabê re dibêje hûn dizane xeybet şine. Xeybet şiye, eshabî divê Xwedê pêxemberî wî dizane. Divê xeybet ew ku tu basa tişekî dike, hevalê te, birayê te jê razî nene. Eshabekî tu pirsî ya Resulullah divê ew tiştê ku ew dibêje, tiştê ku ez dibêjim, ê fialê wî be, efalê wî be, gotinê wî be, tu ji we re divê çi? Pêxember divê ê fialê wî be, efalê wî be, gotinê wî be ji te got, te xeybet kirî, ev fial û efalê wî nebe. Eğer gotinê wî nebe te lê zêde kiribe te boxtan kirîsiyê wî. Ji ber wê yani nexweşiyekî civakî ye, nexweşiyeka em bibêjin nava milleta heye ku însan pirê wî müptela bîye, nexweş ketî bi nexweşiya xeybetê. Ez ê ji we re du ayeta bixwînim, du ayeta bixwînim ku Xwedê Teala çawa xeybet heram kiriye. Xwedê Teala di Sûrê Hucurat ayeta 11 da Bismillahirrahmanirrahim dibe. Ya eyyühellezine amenu, ey kesik ve iman anihatiye, la yeskhar kavmin min kavmin asa en yekunu khayran minhum. Debra kavmeki jüve, aşireki jüve, gündeki jüve, toplumeki, civateki jüve, grubeki jüve, bi kavmeki din haneki khwaneke. Wan kim nevine, bu wan istihza neke. Dibû ku ew ê ku pê îsteza tê kirin, pê henek tê kirin ji we çêtir be. Divê hûn henekê xwe bi qewmekî din neke, bi civatekî de, bi gundekî din, bi eşîreka nekin dibêje. Dibû ku ew ji we çêtir be. Wela nîsaun min nîsaîn asa en yekunne xeyren minhunne. Di vir da Xwedê Teala taybet özellikle behsa jina kiriye. Dê bira jin jî bi hin jinê dinêna henekî xwe neke, qeşmeriyê xwe neke, bi wan kêm nexîne, dibû ku ew jinê ku pê henek tê kirin ji wan çêtir be. Di vir da gava Xwedê Teala divê ya eyyühellezîne amenu, gelî bawermenda,
Jin jî dikev binî, mêr jî dikev binî. Gelî kesê ku îman anîtê, mêr û jin gir dikev binî. Divê hûn qewmekî bi qewmê din henekî xwe nekir. Bi taybet divir de Xwedî dîsa behsa jina kirî, divê wela nîsaun min nîsaîn asa en yekunne xeyren minhunne. Bira jin, qismê jina jinê din, em bi henek û laqerdî û henek û îstiza û nekin wan kêm nexînin, dibûk ew jinê ku henek pê têkirinê ji jinê ku heneka dike çêtir be. وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ Hûn hevdû şermezar nekin. Hûn li eyb û arê hev negerin. Lê filan kes waye. Filan kes kin e, filan kes pozî mezin e, filan kes zikî mezin e, filan kes beşna û dirêj e, filan kes kor e, filan kes keçel e. Divê hûn li eyb û arê hev negere. Xwedî ew werçêkirî, te çê nekirî. Beşna wî kin be, dirêj be, qama wî kin be, dirêj be, em bivêjin, pozî mezin be, piçûk be, çavî xweşik be, çavî piçû nûtik be. Çi divê kêfa wî, te çê nekirî, Xwedî çêkirî. Hûn li eyb û arê hev negere. Filan kes pîs e, filan kes devî çatir e, filan kes pozî mezin e, filan kes diranê wî mezin e, filan kes nizanim porê wî tune keçel e, filan kes gurûyê nizanim çi. Vana divê hûn li eyb û arê hev negere, Xweda divê hûn li eyb û arê hev negere. وَلَا تَنَابَزُوا بِالْاَلْقَابِ Hûn bi nav û nûçikê pîs jî gazî hev nekin. Korê, keçelê, em bivê kor an jî em bivêjin, nav nûçkê welatê me naval hev dikin, divê hûn tu carî nav nûçkal hev nekin. Navê Ehmed bivê Ehmed, navê Alî bivê Alî, navê Hesen bivê Hesen, navê Wesilê bê Wesilê, navê Fatmayê bê Fatma. Yani nav çi ye? Nav neguherîne. Yek jî em bivêjin nav û nûçikal hev nekin. Ew ê Suqarût, ew ê Beşxilek, nizam li welatê me hûn dizan van tiştana, divê hûn bi nav û nûçikê pîs ku nava ku şexsiyeta me re kêm dikin gazî hev nekin. Xwedî ava emrê Xwedî Teala'yê. Bi'sel ismul fusûq ba'del îmanî. Piştî îman anînê, piştî ku me re îman anî hat, bariye me re bi Xwedê pêxember hebe, guhnekarî çi tişkî pîs e? Lewra vana tiştê guneh ne. Hûn qeşmerê xwe bi xelkê dikin, hûn henekê xwe dike, hûn nav nûçkal xelkê dikin, hûn li eyb û arê xelkê digere. Divê hûn van tiştana nekin. Vana yasağı îman, kesê ku îmana nedî bariye bi Xwedê hê, divê ji van gunah nekin. Ve men lem yetub. Ki van tiştê ku me behs kir, tobe neke û bimre fe ulaike humuz zalimun. Ew kesana kesê zalim in. Zalim jî ezabê cehennemê ji bo wan heye. Bêje xwişkê min, birayê min, kesê min guhdarî dike, van tiştê ku min gotiye ez dubare nakim, hûn van tiştan nekin. Her wisa heman sûre Hucuret ayeta 12 Xwedê Teala dibe ya eyyuhellezîne âmenû eştenibû kethîren minezzennî inne ba'dezzennî ismun. Dibe gelî bawermenda, gelî mümina, gelî musulmana, gelî müminan dibêje. Eştenibû kethîren minezzennî. Hûn hefza xwe bikin ji gelekî gumanan, şik û gumanan. Çira inne ba'dezzennî ismun lewra badekî qismekî ji gumanan guneh e. Wela ez gumanım te de hey filan kesê pez diziye. Gumanım te de hey lay filan kesê şûyê filan derê. Ez zen dikim qîza filan kesê wa kirî. Ez zen dikim jina filan kesê şûfan derê. Ez zen dikim bûka filan kesê wa kir. Avana eğer wisa be hûn xeybeta wan dike, eğer wisa nebe hûn îftira li wan dike. Xwedî Teala dibêje nevê min zen kir, ez gumanam te de gumanê dame. Hinekî guman hene ne rast e. Merû gunehkar dibe. Ve la tecessesû. Hûn li eyb û arê hev negerin Xwedî Teala dibêje. Dîsa di vir de amîna pêşî ew hevdû eybdar nekin, li vir de ve la tecessesû. Hûn casûsiya hev nekin. Gelo falan jinik terefa çima falan jinik tere falan malê. Van birka tere falan derê çi? Va qîzal çi digere? Sibê heta êvar çavê werser bi gelo ecê baba kuda ter. Xêr e. Çikarê te pê getî? Kerê ku barê meral lê nev mirû şo nake. Tu çima li du xelkê digere casûsiyê dike ji bo xatirê ku tu eyb û arekî bibîne û nev xelkê da bişkêne. Xwedî Teala dibêje casûsiyê derheqê heda casûsiyê nekin. Li eyb û arê hev negerin. Ve la yexteb ba'dukum ba'da. Hûn xeybeta hev nekin.
قسمك خيبتا قسم دنك باش قوتنا وينك لبيش بي قوتنا نبيجي كاري وي بيجي نبي لو قاتو غيبته دك غاياته توي بشكينا غاياته توي بشخصيات بك غاياته توي بمروات بك بشراب بك تو قدر قيمتنا جوات بشكينا تو باسا كاري وي نالرندك دبكو كاري وي نورمال بيجي لغورا تا نارندا بيجي خويا طلع بيجي هون خيبتا هم نكن بذاك قني خيبتي شخوز مازنا خويا طلع بيجي أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه أري ما هون حزدكن گوشت برای خوی مری بخون فكرهتموه ناف دلوا الهفدكه هون دلوا جي الهفدكه هون ناخوازن برای مرا دبكم مرو صاغب orta مرو برای مرا تنه مرش هف خوی بك كيلو نفرت مرا دل هفدابه ليغا برای مرا مرو تزب خود حسكو برای مچو شیطان از خاپاندم من دنیا بری خورا مقصد ندکر orta متن نابرا متن ابو من نابرا من نارتیو ایرو بری مچو تزب دل مرا شیرین دبا یا خود تعالی دبیجه او کسی که هون غیبت دکه گلو هون دخوازن گوشت برای خوی مری بخون کسی که غیبت دکه و گوشت مریا بخون اگر هون دکارن گوشت مریا ای باب خوی ای دیا خوی ای بری خوی ای خلقی بخون غیبت بکن غیبت نکن واتقوا الله دوی مسئله دا جخواده بترسن yani takvadar benim günah nekin خواه günah بپاريزن bana hamu günah ne bazdıkım inna Allah bek man Khoda Teala tevvabun rahim Khoda Teala tövbe kabul dike o berrahme eğer ve günah ki va kırbe Khoda Teala devejin jivru şunva dev jiwan khaybeti berde jiddedu qudiya berde jpajgotne khalge berde jişigu gumanan berde jkhara ayet bukhwaze millet tişteki nexweşki civakiye yeki mina mgbaru dine bahsa wazad ke nasihat ke akhlaq ke edeb ke insani ku sermiyani wi ilmi tunebe de bahsa tiştek bek hani bahsa futbol edik hani bahsa ziraat edik hani bahsa ticaret edik hani ki tişkit bare wanda tunis ve hatta bir laqlaq gıybet edik na jiboku hun laqlaq enaken gıybet enaken biraz zamanı ve zikri Khoda meşgul be la ilahe illallah estağfirullah subhanallah Allahu ekber tiştek ku zanan sure ku hun zana بخوینن و بقنجی و بباشی جیران خواه قصه کن و هر وسا نوی خواه تورن خواه زار خواه مروی خواه جوی نخوشا جواکی آگادار بکن غیبتا کسی نکن ویجا و اخلاقا کی پر نباش نامدا مسلمانا کی نا ببان تشتی آنا مگو بکن ویجا دوی ام و نخوشا خواه جواکی باویجن ام خوادی اخلاقا کی رحمانی بن افتشتی مباس کر خواه تالا قد خاکری حرام کری ne ahlak-ı rahmani, ahlak-ı şeytaniye meru bu deve pale şeytan. Ve hatta deve pale şeytan be ahlak-ı rahmani be de ser ahlak-ı rahmani de vücuda Khoda de meji Khoda biji ke be abd Khoda Teala. Hatta jare kadan bim de khairu khashida. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.